Aya çarenivîsa Kurdan li wî welatî dê çi bît? Ji hêjayê Farûq Hac Mustafa berpirsê Rêxistina Berçav li stûdiyê mêvanê min e ez dê jê bipirsim. Hêjayê Farûq tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ez meraq dikim bi rastî jî ya dihî çêbûyî proseya azadiya Sûriyeyê ye? Na. Êdî Sûriye azad e? Na, Sûriye ne azad e. Sûriye yanî bi rastî nîv qirnek bû teqrîben di bin we zilma Beşar el Esed û te qala hepseyê kir. Ez bi xwe yek ji şeş meha kî min jî ew hepsana Kîjan hepse? Hepsa Feyha yanî ez Feyha de bûm. Li ku derê? Ew li Şamê. Belê. Ev Seydnaye hîn bi rastî Çarenûsa wî xelkê girtî pir ne ew e ji ber ku di bin erdê de pir tişta hene û heta niha jî bang jî dikin dibê kî zane yanî Em ê pere bidin wan. Deriyê li kur in û pere jî bidin û hemû tiştî bes album deriya nas bikin. Em hîvî dikin ev hepsiyan vegerine cem xwediyê xwe. Ev Beşar el Esed ke yanî ke mişkelak şexsî Çûna wî kêf bû, ez bi xwe re nazam, min min kêf kir. Yanî hukmekî dîktatorî, îstibdad û ew em jî xelas bûn. Lê ew kesên hane niha di va du roja de mîsal ji te re bînim. Yanî reîsa reîsî hikûmetî merhelê întîqalî ji Idlibê wanîn. Ne opozîsyon heye. Heyet tefawud heye, îtîlaf heye, hikûmel mueqeta heye, meselen muarde heye. Kesên hane xwe de yanî xibret û ew ji wan nanîn, ji xwe wanîn. Ev delîlek e û heta niha sîqet navbera opozîsyona ev opozîsyona îslamî a li Idlibê vêr dibên hikûmet el înqaz û opozîsyona a yanî nêzikî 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 Tirkiyeyê nin hikûmel mueqeta vêr dibêjin. Û tevî xibrata wan jî heye û erebdar jî ew. Li vê derê? Tu dixwazî bêjî ew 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 opozisyona çekdarî ya ku bi şiklê ku me dît Sûriye azad kir, pişta xwe kire Tirkiye? Na, ne pişta xwe kire Tirkiye. Lê ev namayek e ku yanî qebûl nake bibe şerîk, bibe ortax yanî ji Gel Tirkiye. Gel hev yanî hevalbendên Tirkiye. Opozisyona hane nêzîkî Tirkiye. Heta na opozîsyona nêzîkî Tirkiyeyê reîsê hikûmetê bi xwe bi vîdyo bi wan re got ez cahîz im bi we re alîkar bim hûn kilîtê dixwazin bi we dim û ew yanî karibû xibreta wî jî fayde bikiriba. Karibû bigota mueqet Ev zora we diçe? Ev zora we diçe eva ku kirin? Ev ya tirsek e, namayek e. Namayek e ku ev camêrina jî hatine na. Pirsa Sûrî ne pirsa hane ji hikûmetekî teklî siltake yanî Şerekatê îmana îmana xwe pê tune û em teslîme eweke dînê kin. Mersela azadiyê ye, mersela demokratiyê ye, mersela yanî mişareketa vê xelkê gişkî ji wê meselê ye. Ev grûpên hatine bi şeklê ku Sûriye azad kirine, ev grûpane kî ne? Mesela beşekê wan DAIŞ e, yek Nusre ye, yek Tehrîr El Şam e. Aya çawa civaka navdewletî û Sûriyan Baweriya xwe bi van anî? Na na ne mersela bawerî bû. Ez bawer dikim yanî Îranî û Rûsî rewşa xwe ne rewşa berê bû nikanbûn dîfaî rejîmê kiribana. Rejîm jî ji xwe înan kir ino wa hebekê hineka guhê wî de gotibû tu xwe nekî tevla herba Lubnanê wa Îsraîl wa pir yanî eleqetê te bi xerbê re wa baş bê û Wî jî wê mesele înan kir û talê Tirkiyê jî tehdîd kir. Bi rastî ev tiştekê dibe were bala me. Tirkiye ku wexta şerê Libnanê dest pê kir û qala guhartina Rojhilata Navîn û ew Tirkiyê aşkere digot, digot wa şer were sînorê min e. Ev şerî nû çêbû ne şerî nû çêbû ev rêzgarkirina Sûriye ji Beşar el Esed ne ji bo yanî ne ji bo azadiya Sûriyê ji rêzgarkirina Ev erda ji Beşar el Esed ew ya ji bo ku şer li ciyekî dînê be ne nêzîkî sînorê Tirkiye be. Ev yek. Ev camêrina jî yanî bi rastî mala wan jî ava ku em ji hukmekî mustebid xelas kirin tevî ku ewana pêşeroj nizam wa bi çi rengî xelkê re team bikin çimkî niha yanî ê hane ku ew diyarî kirî ê ew yanî pîroz kirî. Qaîdeya wan pîroz kir, Tenzîma El Qaîde. Tenzîma Taliban ew pîroz kir. Di Tenzîma Taliban jî namaya wan bixwin, qala hukmê reşî dikin û qala îhtîrama mafên mirova dikin û qala ew. Ev Taliban e, em xuya ye, ev qaîde ye, xuya ye. Em ne niha em ke Kurd ne mersela me em dijmantiya wa terifî bikin û mêrika yanî îhtîrama. Me jî girtin û xelkê me niha li Şêx Meqsûd e û li Eşrefiyê û ti zirar û ti zilm negihîştî û fişengek jî neteqî. Û em Ama di navbera wan û Kurdan li Minbic Kurdan. Şer çi? Heta şiha yanî Heyet Tehrîr Şam. Ez ne ne cemaeta nêzîkî Tirkiye dibêjim. Ez ne a Ceyşil Wetenî mabênî diqosa Ceyşil Wetenî ez Sûrî dibêjim. Ez qala Heteş dikim. Eleqeta wan yanî heta niha nedixwestin ti mişkela bi ne bi Kurdan re vekin, ne bi Mesîhiyan re vekin, heta bi Elewiyan re jî venekirin. Yanî heta niha jî wan nêvana tiştek negotin em filan digerin û em filan digerin û dostê me hebûn bi hevalê me nin bi me re darin ji nêfê jî hîno bana wan jî kirin ku ji bo xedemata û sibe wa bas jî yanî neqliya neqil am vêr dibêjin basên ê Em dev ji tiştê erênî berdin ji kerema xwe. Aniha tirsa we heye li ser Tirsa min mezin e, tirsa me mezin e, tirsa me xêre mezin e. Sûriyeyekê çawa be mesela? Tirsa me xêre mezin e. Yanî ev çavê xelkê gişkî li vê derê li kêlekê wê jî Hikûma mueqete ev cêşî wetenî navberî yanî di qosa de li min boş bir û niha li vê derê li mala min dengî fişenga niha dibîsê aniha. Yanî lêdaneke gihîştine cisrî qere qozax e, mimkun xedreke mezin li xelkê me were kirin, mimkun îbadak were çêkirin bi heqê xelkê me. Yanî bi rastî jî Tirkiye qala sik kîlometr heta çer kîlometr dike. Ew Kurdistana Sûriyê ye. Ku fîhar kete destî Tirkiyê bî mane Kurdistan nema. Yanî di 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 mefhûmî siyasê de jî kutlê sikarî ew ya mafên xelk mafên mileta ava dike ne ne ferd ne efrad yanî li Rûsya jî belkî yanî bi sedhezara heye li Lubnanê jî 75 hezar yanî Sûrî Kurd hene nikarin ew bikin çimkî ne li cem hev in ne kutle ye ne bi xwe de cografya ye. Yanî cografya tune. Ku em cografya xwe derketin em siba mimkun em. Ev welatên henê dê ji Sûriyê derbikevin di qonaxa veguhêz de ku hemû dinya dixwazîtin. Li serê wan de Amerîka, welatên Rojava, Sûriyeyeke bihêza, yekgirtiya demokrata tê de mafê hemû netewe û pêkhate û olan parastî bin. Aya ev welatên henê dê jê derbikevin? Li serê wan de hema bêjin Amerîka ew xwe. Daxuyanên Amerîka jî û heta daxuyanên Xerbê bi şekil am jî qala mafên hindik mileta dikin, qala mafên yanî mirova dikin. Hîro Îsraîl jî yanî wana bi xwe heta Wezareta Xariciyê yanî di di ewa sefha xwe X da yanî qala mafên Kurda kirin. No em tirsin ku ew yanî Kurd werin mafên wan werin pêkirin. Va dostana rast e kêlek me nin. Bi bi nazarî, bi xîtawat, bi ew lê ew kes nare şer ber te ve nake. Vir de ême ez di nêrîna min de him îdara zatiyê yanî bi mane qesed, hesed ti çi nêv dikî bi hewciyê yanî dobeke dîn li vegerê li li Kurda vegerê berî gişkî û li xwe vegerê û li elaq li elaqetê xwe yanî têkildarek kîja terefî ye û çi demanat heye. Kurdî? Mebesta te diyaloga Kurdî ye? Diyaloga Kurdî ne bes diyalog. Ev diyalog bûyê şiarat e, bûyê qesîde ye, bûyê şe'r e. Yanî lihevkirin, lihevkirinek dibe ev Kurd bi hindikî dibe li cem hev bin, bi hindikî û dibe bi hevdir re bifikirin biryara pêşeroja xwe bistînin. Karibin eleqetê xwe bi Tirkan re bi çi rengî ez zanim eleqdar in. Kurd Kurdan efû nakin, Kurd Kurdan guhdarî nakin, Kurd Kurdan li hev nakin. Bi hezaran Kurdên Rojavayê Kurdistanê hêjî li Başûrê Kurdistanê newêrin vegerin. Aya hûn çawa qala lihevkirinê dikin digel HTŞ û hêzên din opozisyonê? Ez jî bi te re me. Loma jî ez dibêjim yanî em bi xwe li hev dinakin, bi xwe ti ti mekanîzmekî xebatekî yanî bi hevpeş bi hev re tune ye û niha sosyal medyayê binêr û ancax davêne hev de û ez bawer im yanî dixwazin Terefek bixesirê û terefek vexwe, ez vê merseleyê gişkî ez zanim, mixabin. Me ji dîroka xwe fayde nekiriye û yanî wan eynî dîroka berê vegere û em heta niha. Kewate ew derfeta bo Kurdan hatiye pêş ew ê nikarin îstîfade bikin. Derfeteke mezin e. Derfet niha tiştî hane ku dest mekeve bi pêşeroja Sûriyê de wa dest mekeve. Yanî wa bi mena hin maf wa dest mekevin. Qazî bira li ser yanî Kurd li ser ezmîn bin jî li erdê wan jî here wa maf dest mekevin. Lê mafên netewî ew ê em xwedî dozekê in emrê xwe sed sal e. Di sed salî û heta roja hîro em tim dixwazin bibin beşekî siyasî di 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 ev xerîta Sûriyê de çi hikûmet û siltat heta ku wexta ew salên hana demokratiyet hebû jî em nebûn. Piştre Beşar el Esed hat yanî Cebhe el Weteniyê teqedimiyê çêkir Kurd nekirine. Tu niha jî bêomêd î? Ez niha ku bi vî rengî here ez bê yanî bi rastî umdiya min yanî qut e ku bi vî rengî here ez hîvî dikim di va rêyên pêşiyê de û ez heta banga Serok Barzanî jî dikim ku roleke yanî bîtir bilîze karibe deqtê bike çimkî ew merce e yanî merceê me hemû e jî û gotinê wî jî tê bihîstin xelk hemû yanî hîva gotinên Serok Barzanî ye jî HSD jî miraceakê çêkê karibin Yanî bi hev re diyalogek ne diyalogek dayîn û standineke yanî Lihevkirinê. Melumat yanî û lihevkirin û mubaşereten jî têkilî bi Tirkiyê re were kirin. Bi Tirkî re ne bi ev yanî hikûma mueqete re bi Tirkan re bêjin çi gerek e. Çimkî Tirkî ew ya xwedî biryarê ye ne ne opozîsyon xwedî biryarê ye. Yanî ev hikûmeta mueqet. Hêzên dî li kî ve, welatên dî li kî ve? Ê kîjan? Li Sûriyê. Na Tirkiyê. Na Tirkiyê tenê ew ya kare yanî guhartineke di Sûriyê de ava bike, guhartineke zêhnî yan guhartineke mekanîzmî heta li ser mistara mesela mekanîzm û Tirk û Kurd karibin diyalogê bi hevdir re bi bi demanat û emane yanî bîmane hin demanat werin dayîn. Ema Tirkiye dibêje em gel wan danûstandinê nakin heta xwe diguherin. Na na dayîn û standinê dikin kî dibêje nakin ne rast e. Di bin tawlê de dikin wesîtê wan jî hene û eleqdar in jî bi hev re û melûmata jî dine hev de ev ne rast e. Yanî ez zanim Kî û kî dikin danûstandin? Tirkî û Hesedê jî bi hev re dikin. Yanî elaq eleqet mabênê wan de hene, wesît jî hene, dayîn û standin jî hene lê ew ya bira bibe misoker. Yanî ne eno bes di bin di bin tewrê de tu çi bikî û tu pêş te herî û pêş te neyî. Em hewcî bi rastî îtîfaqeke yanî dîrokî nin bi Tirkiyê re. Tirk demanetê bi vê xelkî tê ku va xelka nete kuştin. Xelk nemayê dina mafa digere. Xelk dibê bira ez nemirim. Yanî bi vî rengî here ême Kurdistan Sûriyê namîne. Xelkê Kurd li Sûriyê namîne. Ev 300,000 Sûriyeyî li vê derê, Kurdî li vê derê nikarin biçin. Û tu zanî jî yanî ne mersela me re ino bes jiyanekê li ciyekî bibe. Rast e îro tirseke mezin heye, milet dibê bira ez nemirim. Bes siba ji heqê xwe yê yanî marsa mafên xwe yê siyasî jî bike. Bi vî rengî mafê siyasî nede. Belê hêjayê Farûq Hac Mustafa berpirsê Rêxistina Çav gelek spas. Ser çavên. Xêr hatî.